Belê temaşevan hêja bo bêhtir guftûgokirin li ser civîna ENKSê ya doh li bajarê Qamişlo û encamê wê îro me mêvandariya Doktor Kawa Ezîzî endamê Komîteya Navendî ya PDKSê kiriye. Tu bi xêr bê doktor. Zor selamat bin çawa. Doktor ev encama civîna doh hûn jê razî ne yan na? Berî her tiştî em pîroz dikin ku Piştî 40 rojî encûmena me karîbû endamê xwe bo lêvegera siyasî hilbijêre. Lê bi daxewa em dê me'l esef ew encamê vê hilbijardinên ne ê vê demê bûn yanî bi rastî. Yek jê encûmen berlemanekî biçûkî Kurdistana Sûriyeyê ye. Yanî ne bes ev pîre hizbî tenê temsîla vî miletî dikin. Du, Kurdistan ne bes îdî Cezîr e. Yanî hevalê me yê Kobanî û Efrîn li yek deng û yek qîr dikin. Îdî nayê wê manê ku em bêjin meselê cografî sebeb in em nikarin kota wan biparêzin. Bi rastî Her gavekî pîroz e ku karîbûn endamê xwe hilbijêrin bo lêvegera siyasî ku ev kar berdewam bibe dest yanî hengawa yekem gava yekem a cîbecîkirina rêkeftina Duhokê dest pê bibe. Lê gelekî rexne jî li ser hene ku ne nûnerê jinê, ne ne nûnerê genca û ne jî Efrîn û Kobanî Yanî Kobanî Efrîn tê de beşdar in belam gelekî bi bêmane yan. Belê ev civîna ku heşt demjimêra dirêj kir û encamê wê jî her kes li ser nerazî bû. Di nerîna te de destnîşankirina endamê lêvegera siyasî ev qas dem jê re hewce bû yan na? Ne wextê ku halakî qeyranekî siyasî mero tê dibijî mero di karê xwe yê rojane de faşil be her dibê mero tiştê biçûk mezin bike û tiştê mezin berde. Yanî ev 45 roj sebeb çi bû? Yanî ji bo kursiyek zêdeyî PDKS'ê bû. Baş e eger em bêjin ê me em xwe rexne bikin me ev tişt 45 roja texîr kir. Baş e ew her heşt hizbê dî nizanin ku wan bi xwe biryar dabû. Yanî ê me em bêjin teserufekî bara ne meqbûl be. Baş e çima ew her heşt hizbê din ew ê wê teserufa ne meqbûl bikin. Yanî em karin bêjin kes ji a me çêtir nebû. Eger fi nihayê wek hev bûn yanî giş mesûlî yanî qezam jî ew e ev mesûlî li ser encûmenê bi giştî ye ne ser hizbekî mueyen e. Li ser PDKS'ê ye jî yan na? Yanî anha ku bi rastî her çû ne yanî ême du endam bin wala çar bin wala heft bin wek hev in. Ji ber ku di rêkeftina Duhokê de di lêvegera siyasî de Biryar ew ê bi tewafuq be. Yanî 30 endam in. Ku yek tenê bêjin no, nabe. Yanî ji ber vê yekê ku em yek bi welatê do bin, ne ne muşkile bû. Ev e yek. Du, yanî eger em bixwazin nexwazin biçûk û mezin hene ehzab. Yanî ew her heşt hizbê dî. Meselen ku Hizba Demokratîk Kurdistan Iraq û wek heqek şer'î ku heq hatî dan. Yek zêde xwest. Yanî nikarin 45 rojan Mûsa Mûmekê bikin vê muşkilê bimeşînin. Yanî bi rastî wek yek ji di rapora we de ştexilî ji kampa Kevirgoskê bû. Yanî bi rastî ev siyasetmedarê me ku îro Encûmena Niştimanî Kurdî temsîl dikin ne ê vê demê ne. Yanî bi rastî êdî dibê enî rolê bidin cîlekî nû rolê bidin ew kesanê ku hesasî jin û ciwan di lêvegera siyasî de nînin. Di do yanî welew welew ha welew lil pirwaz yanî cîhan qebûl nake ku bi şiklek xelîcî siyasetê birêve bibe û encûmenekî wilo giring wek Encûmena Niştimaniya Kurdî ku nûnerekî xwe jin di nav de nebe. Welew lil pirwaz be yanî. Yanî elel eqel dibê ku nûnerek hebe. Ê lilesef yanî jin bil mutlaq tê dinîn. Ew e. Du yanî welew li irda yanî razîkirina xortan yanî elel eqel nûnerekî xortan jî dibê hebûne. Ê lilesef ew jî nîne. Sê yanî li serê 85% ji Cezîrê bin û Kobanî û Efrîn jî wilo bêpar bimînin. Êdî ev jî dibê ku çareseriyek bo vê jî bê danîn. Yanî eger ê Kobanî û Efrîn nikarin werin li civînan kom bibin, bê kotek wan hebe. Ew kota wan yani ne bi dirûre cesediyên werin li civînê hazir bibin, karin ser Skypeê muşareke bikin. Yan Encumena Efrîn û Encumena Kobanî karin li halê xwe bicivin û nûnerê xwe pêşkêş bikin. Ew bi xwe wan bi hilbijêrin. Yanî ev tiştana ev kêmasî ne di Encumena Niştimaniya Kurdî de em bi hêvî ne em diçin ser kongrê sêyemîn. Di kongrê sêyemîn de em mişkilana çareser bibin û bi rastî bi rastî bi rastî êdî ehzab giş wek hev bin ev jî ev jî cihê îşkaliyekê ye. Yanî her kes jî zane û Xwedê jî zane û ebd jî zanin giş ne wek yek in. Yanî bêhinek pêwer hebin. Bi rastî jî bêhinek pêwer hebin ew pêwerana cihê xwe bigirin. Yan jî yan jî hinek ehzabên serekî hene dibê ku mubadere êdî bes mubadera ji destê xwe berdin dibê ku mubaderê xwe bibin serî yanî. Êdî alem nema kar li bendê me bimîne. Eg vê neqlê 45 roja ma rojekê were fî lehezat biryar ji te tê xwestin divê tu biryara xwe bidî. Belê di nerîna te de ne muhasesa hizbîtî hişt jin û Ev muhasesa hizbî encûmen kuştiye. Yanî ruhê demokratiyetê di nav me de kuştiye. Yanî ev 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 nexweşiyê êdî ev nexweşî ev seretan êdî di nav encûmenê de çêbûye. Yanî muhasesa hizbî ew hizba ku belkî nikaribe deh endama bide ser hevdu ew ê wek êdî bimîne û ji a xwe danakeve û ê karê encûmenê giştikî biarqilîne yanî wek bê diktatoriyê tisîxar. Yani diktatoriyê tisîxar dibe êdî hedek ji vê meselê re bê danîn. Belê, civîn hat lidarxistin û nûner hatin destnîşankirin lê 45 roja berdewam kir. Nerîna te de ev dema mayî ev ê bes bê ji bo cîbicîkirina xalên rêkeftina Duhokê yê din? A esas ew e lêvegera siyasî gok çêbibe. Di lêvegera siyasî de lilesef yanî ev rêkeftin hate mohrkirin heta niha nesê wê nehatî belavkirin. Xelk nizane çi di hundirê wê de heye. Yanî ême weke qiyada hizb ji me re hat xwendin bes yanî qey sîqet nîne ku hûn bidin avalê xwe. Yan jî ew ê ku ew ew nisxe li cem e yanî cihê sîqetê ye. Ew cihê sîqetê ne û ême ne cihê sîqetê ne. Yan jî em ji miletê xwe ve dişêrin. Ma yek ji prensîpên munezemat û ehzaban bi tiştê neyînî tê dinebin. Ev rêkeftina hanê me rêkeftinek di nav du meclisa de ye. Em miletekî bi rê ve dibin wê nehînî bin. Nehîniya wê çi ye? Yanî mesele elmerceiye siyasî yan lêvegera siyasî lazim beryara ceng û beryara aştiyê û beryara çarenûsa Rojavayê Kurdistanê di destê van sî endama de bin. Aya ew ew sîqet orta her du meclisa de ye? Ew her du meclisa hevdu qebûl bikin. Miletê me zane ku di merceiya siyasî de çi bê munaqeşe kirin, çima wê nizanibe? Ew ê yek. Di du quwa eskerî. Di naveroka rêkeftina Hewlêrê de, Duhokê de efwan, yan jî bi hêzek hevbeş hebe bi navekî nû, yan di hêz hebin a Encûmenê û a YPGê û serkirdayetiyekî hevbeş hebe. Sê îdara ku heye îdara medenî, em dibên îdara demkî ew dibên îdara xweserî û her sê kantonî hene ew ê ew girêbesta komelayetî eqd îctîmaî bê munaqeşekirin, biryarê wan bê munaqeşekirin û ev her sê kanton nabû lo her yek li halê xwe be. Ew ê bê îdarekî muşterek ji van her sê kantona re bên danîn ji bo ême bunyat yanî esasê herêmekî kurdî li Rojavayê Kurdistan damezrênin. Ê ba lilesef miletê me nizanin ku ev ev tiştane hene. Ev got nizanin naveroka rêkeftina Hewlêrê vê nav bikin. Ev 45 roj ji bo kursiyekê me ev kar giştike etilandiye me me tarîx sekinandî tarîx. Belê doktor, piştî van nakokiyan gelo encûmen amade ye bi tevdemê re rûnê û biryara bistênê? Encûmen amade ye û encûmen wê biryara bistîne û encûmen destê xwe dirêj kirî roja roj de û ezmûna me di Hewlêr yek û Hewlêr di do di wan re ye. Yanî daîmen ew terefê ku xerq dibe lilesef yanî aliyê hevalên tev demê ye. Lê dîsa di vêna de jî naveroka rêkeftina Duhokê gerek li ser milet bi şiklekî giştî hatiba belavkirin û her kesî zanîba naveroka wê çi ye û ew karê got orta tev demê û encûmenê dibe ve gerek eşkere be. Munaqeşat bera ser televîzyonê û xelk bibîne kî çi dike û kî çi nake. Bera milet hukum bike kî şaş û kî kî rast e. Çima wê tiştê me bine hînî bin? Belê. Doktor Kawa Ezîzî endamê Komîteya Navendî ya PDKS'ê gelek spas îro tu mêvanê me bû. Spas.